17 gerîlayên ku di êrîşên kîmyewî yên dewleta Tirk a dagirker de şehîd bûne li Şehbayê hatin bibîranîn. Merasîma bîranînê li Goristana Şehîdên Berxwedana Serdemê ya li navçeya Ehrezê ya kantona Şehbayê hat lidarxistin. Li ser navê Encûmena Malbatên Şehîdan axaftin hatin kirin û êrîşên li dijî Herêmên Parastinê yên Medyayê hatin şermezarkirin. Her wiha hate gotin ku dema dewleta Tirk li çiyayên Kurdistanê têk diçe berê xwe dide Rojava da ku vîna gelê Kurd bişkîne. Di dawiya merasîmê de mûm li ser gorên şehîdan hatin vêxistin. Ji ber ku ji bo bîranîna şehîdên me yên ku di di êrîş û yanî êrîşa kîmawî ku li ser çiyayên azad hatine şehîdin 17 hevalên me hatin şehîdxistin. Lê tiştê ku em dixwazin bêjin li vê derê em wan şehîdna bîr tînin her şehîdekî ji bo me rast e êşeke lê li hember wê jî hêzeke moraleke. Em her şehîdek xwe bîr tînin em her her tim soza xwe nû dikin û em hêzê xwe hîn bi quwettir dikin ji ber ku em şopdarên şehîdan e şopdarên rêya heqîqetê ne. Em jî alemê re dibên emir û vê şehîdna bîr dinin. Em hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê bê çavê xwe re û bê nirînê xwe re derbas dikin û em ji bo wa her û em mafê dixin û em hêrsê xwe duşman re bêli dikin. Em dibên duşman re dibên ne bi kîmawî, ne bi teyara, ne bi her tişkî wî nixwe me dawî me henin. Heya rûşeng hene bê şehîdê xwe dimeşin heta qeçkekî ji qeçkê me hebe em ê tu şehîdê xwe bimeşin.